پشتی کو شاندهی امریکا تایبەت بۆ سووریە لەگەڵ شاندەکە ئەمریکی لەشکەری بە ئەنجومەنا نیشتیمانیا کورد لە سووریە و پارتیە یەکیتیا نیشتیمانیا کوردیرە لە ڕۆژاوای کوردستانی جڤیا پێشهاتەیەن دانوستاندنên عالیە کوردیش نزیک veşopand wek tekeziyekê li ser piştevaniya Amerîka ji vê dosyê re roja sêşemê 22 Eylûna 2020 şandehê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê û hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê James Jeffrey li gel şandekê seredana Herêma Kurdistanê kir. Hejmarek dosyeyên hevveş li gel Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Kurdistanê Mesrûr Barzanî gotûbêj kir. Duh roja sêşemê Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya James Jeffrey û şandawî kir. Pêşhateyên siyasî li deverê bi hev re gengeşek kirin. Di hevdîtinê de Jeffrey nerîna Amerîka li ser stratîjiya wê derbarê danûstandinên Amerîka Hewlêr û Bexdayê û dosyeyên niha daxuyanî. Li aliyekî din ji heman civînê paşaroja gelê Kurd li Sûriyê jaliyê Serok Mesûd Barzanî û Jeffrey ve hatine gengeşekirin. Behsa kar û xebata tê kirin ji bo nîzîkirina aliyên Kurdî û danûstandinên niha birêv veçin hate kirin. Her wiha amaja bi mana gefên rêxistina Daişê û tekeziya hevpeymaniya navdewletî û hemahengiyê bi Herêma Kurdistanê re di şerê Daişê li Sûriya û Iraqê de hate kirin. Serbarî dosyeya penaberan vegera wan ji bo deverên wan aliyekî din yê civînê bû. Girêdayî heman babetê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî duh sibehê û amadebûna Wezîrê Karûbarên Pêşmerge û Serok Erkanê Pêşmerge û Serokê Daîreya Pêwendiyên Derve ya Herêma Kurdistanê pêşwaziya şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê û hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê James Jeffrey şanda pêre kir. Di civînekê de dawîn pêşhata û rewşa Sûriyê û erkê hevpeymaniya navdewletî û metirsiyên terorê li Sûriya û Iraqê û rewşa Kurdî û danûstandinên enekesê û partiyên yekîtiya niştimanî ji bo çareserkirina nakokiyên wan û yekrêziya wan gotûbêj kirin. Di civînê de Jeffrey tekez kir ku Amerîka û hevpeymanî dê piştevaniya Kurdan de berdewam bin û dê rûbirûbûna terorê de li Sûriya û Herêma Kurdistanê û Iraqê de berdewam bin. Dê hemî alîkariyên pêwîst ji bo yekê ji hêzên Pêşmerge û hêzên Iraqê re pêşkêş bikin. Her wiha Jeffrey piştevaniya Amerîka û di rihatiya wê ji danûstandinên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên yekîtiya niştimanî ji bo çareserkirina nakokiyên wan daxuyanî û rola Erînî ya Nêçîrvan Barzanî û Herêma Kurdistanê nîzîkirina her du aliyên Kurdî de li Rojavaya Kurdistanê û karê ji bo çareserkirina pirsgirêkên wan bilind nerxand. Ji aliyê xwe ve Serokê Herêma Kurdistanê spasiya Amerîka û hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê li ser alîkarî û piştevaniya berdewam kir. Tekezî li ser berdewamiya wê piştevaniyê taj navbirina Daişê bi yekcarî kir. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî duh sêşemê pêşwazî li Jeffrey û şanda pêre kir. Civîneke dualî encam dan. Dê civînê de li ser guhertinên pêşhateyên Iraq û Sûriyê û giringiya hevkarîkirina hêzên Pêşmerge û artêşa Iraqê ji bo rûbirûbûna gefên Daişê hatine gotûbêj kirin. Dê civînê de Jeffrey pesnê rol û helwêsta Serok Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo nîzîkirina aliyên Rojavayê Kurdistanê da tekezî li ser piştevaniya Amerîka ji bo Herêma Kurdistanê kir û got ku Herêma Kurdistanê ji ber hemarengî û zindîtî û dostaniya wê li gel Amerîka û welatên Rojava pêgeheke wê ya giring û stratîjîk li rojhilata navîn heye. Her wiha Mesrûr Barzanî serbarî spasiya piştevaniya Amerîka ronahî êxiste ser rewşa niha ya Iraq û Herêma Kurdistanê û pêwendiyên di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî de amaje bi wê yekê kir ku bi armanca gihiştina çareseriyeke bingehîn ji kêşeyan re li ser bingeha destûrê pêvejoya gotûbêjan li gel Bexdayê berdewam e. Her wiha Serokwezîrê Herêma Kurdistanê nîgariya xwe li hember berdewambûna erebkirin û destdirêjî û avêtina ser mal û milk û zeviyên nişteciyên Kurd yên li derveyî îdareya herêmê nîşan da. Elî Umar